Temenê xwe bi kar û xebat dagirtiye. Yek ji xebatkarên refa yekemîn e yên ku di nava rêzên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye de kar û xebat kiriye û xebata wî nayê pesendkirin di çend resteyan de. Elî Reşîd Elîcan Hesinî ji dayikbûyê sala 1926 a ye. Ji salên şêstan ve tevlî rêzên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bûye û heta weka îro jî dixwaze kar û xebatê ji bo Kurd û Kurdistanê bike. Mala Elîcan, mala Emer Axa ma. Li dinan em ji Qeseriyê ha Mîrê Botan ji Qeseriyê agahîna deşta hatina. Ama bine zixatê, Emer Axa de zixatê. Mala me sêkika Mîro bû. Sêka Mîro tu sêka Mîr Mamşûrê bû, Emer Axa Elîcan Qesera Mamşûrê qesera me xaniyê me bû. Vê qe Muhammed e kar dike, vê qasî ez kar dikim erê wa. Mele bela qesê wela hevalê me bû Mihemedê Tovî bû, Hesen bû, hemû me kar dikir Iraqê Lacê me Iraqê ha dikene vir da pêşmerga mufreza pêşmerga neverê sîlah va tev de ha nebêdê hatine vêdê rabû vêde ez rabû çûme Rikavayê mala Eliyê Nemo çû mala Eliyê Nemo li wêdê rabû cewab da gola cêşê Iraqê hate Sûrî. Ha Sûrî wê bigirê. Arabû bi qolê pêşmergê me rihanî kêna ez herim bava. Ez digeriham gunda ez herim bava. Ez ço ço me ser Sehîd li Mermerê. Ço me wê dê min got dê kes rê venakê. Min got çê bigo mefreze hatiye keçê di asê bûa pêşmerga li wê xelas kin. Got biranê. Ez hatim, ez hatim li wa bê mi wa va, min ya heme şêxo cayê gayê wa. Heme şêxo gayê wa ew jî gayê wa. Me rabû pêşmerge hewanîn henîn anî rihayê anî Gizerînê. Remezanê Hesenê Dirê ber belê çê heme şêxo xweyî kir. Ew ê heme şêxo xweyî kir û me wî li lewa gund bela kirin pêşmerge. Min got te rê vebê. Ma heta mexte cewab da min. Mexte cewab da min got rê vebû bila bînî. Rê vekir got em rabû çûn. Em çûna melê. Rê me rê vekir. Heme şêxo jî me re hat. Bakir Hesenê Şêx. Mala Hesenê Şêx hat li pêşiya ma. Hat li pêşiya ma rê ji me re vekirin em çûn mala Hesenê Şêx. Ji bilî pêşkêşkirina alîkariyan ji bo pêşmergeyên Kurdistanê, dema ku Şoreşa Eylûnê dest pê kir, Elî Reşîd Hesinî dev ji mal û zarokên xwe berda û tevlî rêzên şoreşê bû û Elî Reşîd li gel hunermendê navdarê Kurd Mihemed Şêxo pêk ve bûne heval di şoreşê de. Ez herim Kurdistanê, ez ê bim pêşmerga, ez ê xwe piçêtê lev ez ê Kurdistanê. Zarok zarok keçik bûn. Zarok hûr bûn. Xelefê Egîd heye yekî hizbî bû ew jî gundê wa ya. Pêşiya me gelek zebaş kirin ser cadeyê xistin. Ser cadeyê xistin û maşe. Em hatin Kurdistanê. Xelefê Egîd ew jî dixweze mesûlê hizba Tirka bû. Li wê dê 100 pêşmerge jî li wê dê gane ew jî bû sed û tiştek pêşmerga. Me re em çûn. Em çûne Şernex. Em çûne Şernex şeva berfa elma tê xwar. Di kes dikarê rê bi rê re nakin. Li Meshed. Rabû rabû li golê çûkê me got aybo kaxez da ma rabû birîtekî anî da min. Em rabû çûn Gelala. Tê me re sêr kirin. Emer Botanî mesulê mesulê merasêm bû. Ew jî Iraqê em teslîm kirin. Tirka za teslîm kirin. Em teslîm merasê hemû teslîm merasê kirin. Ew jî merasê. Ew jî merasê çor gelala gelala çi bû la neqil kirin. Em çûne ser dikan. Bari ser dikan. Em çûne ser dikan. Li wê dê me pêşmergeya xwe li wê dê kir. Emer Botanî mesulê me bû. Me kire mesulê xwe me jê re hemze kir. Me hema got bila mesulê me bê. Dema ku Elî Reşîd rojên xebatê bi bîra xwe de tîne, çavên wî pir dibin ji rûndikan û di dema niha de jî ew xebatkarê kurdperwer. Pirsyara rewşa şoreşên Kurdî û rewşa Kurdan dike û bi giringî dixwaze nûçeyên hevalê xwe bizane. Ez geram, xeyalê gotem ku tu herî, tu kî bînî bîne, wela min berdiyê te anî. Wela mala Barzanî xêrî mala Barzanî heye. Partiya Sûrî jî ye. Hemû mala Barzanî ne. Ez niha jî pirsa we dikim. Ez pirsa dikim xwedê kî kî maye hevalê me çuxulên hê baca ez bêjime wa. Xwedê wa sitirê Rebî çi xortê mayî çi xortê bi kar bikê bi Kurdistanê re xwe teala wa sitirînê. Xwe teala wa sitirînê Rebî çi xortê Kurdistanê re çi ê mala şiyê Sûrî tev wa sitirê. Xwe teala wa sitirînê Rebî wayê hizbiyê Sûrî Xwedê wa sitirînê. Ya Rebî di nava agirî de ne. Hezbê çû nava agirî de ne Xwedê wa sitirînê. Xwedê wa sitirînê Rebî ewarê Mesûd bi nava agirî de ne Xwedê wa sitirînê. Xwedê wa sitirînê Rebî. Tevî ku Elî Reşîd Can Hesinî temenî wî gihîştiye nêzî 100 salî, dema ku kesek seredana wî dike, dest bi cih dibêje, Ez çawa xizmeta te bikim û bi taybetî xizmeta doza gelê Kurd.